Belê hûn dizanin ev çend roj in em giringiyê didine şerê ku li Dêrezorê çêdibe hema hema rojeva me ya sereke ji ber ku gelekî giring e yanî Dêrezor li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê eger Dêrezor bikeve destê çekdaran bikeve destê DAIŞ'ê metirsiyeke gelekî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Li ser vê mijarê Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî bi awayekî eşkere got, Destê Tirkiyê, destê Sûriyê di şerê Dêrezorê de heye. Mezlûm Ebdî di hevpeyvîneke xwe de li gel medyaya erebî dibêje, Hikûmeta Sûriyê plan dikir navçeyên rêveberiya xweser kontrol bike. Dibêje tu niyeta Amerîka tune ye li ser axa Sûriyê şerekî bi Îranê re dest pê bike. Mezlûm Ebdî her wiha got, Amerîka ji HSD'ê jî nexwestiye ku biçe şerê milîsên ser bi Îranê ve bike. Ebdî di hevpeyvîna xwe de dibêje, Wê şer di navbera wan û artêşa Sûriyê de jî dernekeve, lê Sûriyê çekdar ji rojavayê Furatê derbasî rojhilatê Furatê kirine. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî got, Tirkiyê ji çekdaran xwest li Minbicê êrişî Hesedê bikin. Artêşa Sûriyê jî ji derdora wî bajarî vekişiya û rê li ber çekdarên opozisyona Sûriyê vekir ku derbasî rojhilatê Furatê bibin. Li ser helwesta Amerîka li hemberî şerê Dêrezorê, Fermandarê Giştî yê HSD'ê dibêje, Amerîkî dixwazin aramî çêbibe, şer berdewam neke û civînên wan û şêxên eşîretên Dêrezorê jî bi navbênkariya Amerîka berdewam dikin.